Siba we bixêr guhdarên hêja û delal, guhdarên Hêvî FM. Ez Ronak Şêxê û hevkara me Zoya Ebdurehman em ê ji we re programa Spêdeya Hêvî pêşkêş bikin. Siba te bixêr Zoya. Siba te bixêr Ronak, siba we bixêr guhdarê hêja û delal, guhdarê Hêvî FM. Gazinê welatiyan didomin ji ber kêmbûna derman li dermanxaneyê deverê. Sedemên vê yekê çi ne? Hin dibêjin ji ber ku dergehê sînorê qapatkirî ne yan jî girtî ne û li alîkî din dibêjin ji ber ku Rê di navbera parêzgeha Hesekê û parêzgehên din jî girtî ne. Lê pirsa herî giring ew e, kesê ku nexweşiya wan dûmdar e, bi çi rengî vê kêşeyê çareser dikin? Di bernameya Spêdeya Hêvî FM îro em ê tîrejêronahiyê bavêjin ser vê babetê. Belê guhdarên me ji bo vê mijarê îro bi me re ye li stîdyo Diktor Feylezûn Yûnis, cîgerê Rêvebera Mudîriya Tendirûstiyê li Rêvebera Xweser, her wiha çavdêr li ser dermanxaneya û mexabira û bi me re ye Birêz Aras Hemo, mendûbê dermana. Hûn bi xêr hatine. Belê guhdarên me destpêkê du pirsin sereke. Pirsa yekemîn buhabûna nirxan, buhabûna nerxê dermanan. Em berê xwe bidin te Diktor Feylezûn. Gelo çima derman buha ne? Em vê pirsê gelkî dikin û gelek renga ji me re hat gotin bes em dixwazin tu ji me re piçikî şîrove bike. Taban sebeba bihabûna derman wextê ku mewad buha bûn, dolar buha bû, miamila jî nisbak avêtin ser buha kirin ji ber ku bi war nediwefiya yanî. Û sebeba vê buhabûnê taban ma şihen. Şehen jî kê bû di riya teyarê re. Teyare wextê ku şehnê tîne nisbakê davê ser ew nisbaya jî kê mistewda û wê nisbê ji bêrîka xwe dide. Û mistewda wextê ku dide seydelî teban seydelî ew jî kê wê nisbê davê ser derman û bi talî wek dibêjin ê nexweş mutedarrer e ew yanî sebeba reîsî rê yê û şehn e yanî ev sebeba ez karim ji te re bêjim in sebeba bihabûna derman ji ber wilo yê. Belê birêz Aras em ê eynî pirsê ji te jî bikin bi îtîbar ku tu jî mendûbê dermana yê û hûn dermana stîlam dikin û tewzîye dikin dermanxana. Sedem çi yê di nerîna te dî? Wek doktor got şehna teyareyê gelekî zêde yê. Gava teyarê jî tê wekîlê wê dermana ê vê de sîlam dike. Mesela derman şehnê sîlam dike teyareyê de. Ew serê kîloyê 250 davêjî ser tê vê de wekîl ji serê kîloyê pênc werqe davêjî ser heta diwezayîn mistewdaata de. Ca mistewdaa jî meselen yanî hinek hen sara nîzamê meselen eşra bi miyê davêjîn ser û hinek hen yanî zêdî eşra bi miyê davêjîn ser ev tehekûmê bes ara dikin. Carna seydelî jî Meselen za di eşra bi miyê tê ji wan re yanî seydelî meselen carna û nisba wan ya esas meselen eşra bi miyê ye eşrîn bi miyê ye gelek seydelî ji wan meselen xemsîn bi miyê davêjin ser yanî heseb yanî hikûmê bi sarê dikin. Belê Doktor Feylezûn gelek welatî gazina dikin ji ber kêmbûna dermana. Gelo tu çi ji wan welatiyar dibêjit? Derman kêm e ji ber şihen gelkî diexire. Meselen mistewdean hene aneka derman meselen Kirîne, hîn jî beriya mehekê dikdaman kirîne û li bendî dora teyareyê û teyare heya niha şehna wan negiyaye Qamişlo. Fû mistewde'en hene teb'en wê herin ji bo xatirê ku ji me'melê nekirin wê herin ji mistewde'ata bikirin Şamê û Helebê û ew mistewde'atana teb'en berê ji ji me'melê anînî bikûn ew jî fêda xwe davên ser û ji bo xatirê ku ji mistewde'ê teb'en wextê ku ew tînin ji bo xatirê ku nû şehn zû bigê Qamişlo. Ev şehnaya teb'en wextê gotê teb'en bihabûna wêna sebeba wêna ev netîca in û yek ji didî yekî heya digê vê derê îcbarî wê derman biha bibe û bi nisbê ji derman re yanî bi nisbê ji mewadê di re ez dibêjim derman ne gelkî buha ye bi nisbê ji mewadê di re û bi nisbê ji dewletê ecnebî re teb'en dermanê me bi nisbê ji wa re gelekî erzan e. Dermanê Tirkê wextê ku dihat bi nisbê ji ê me re dermanê wan gelkî buha bû. Hege ê me meselen serê elbê meselen sîprofloksasîn meselen me me bi sed wereqî 150 wereqî me difirot. Ê wana dihat 500 wereqî û 600 wereqî. Ê dexlê wan ne wek ê me yê diktor me dibêjî ne. Taban bi nisbê yanî dexlê wan ne wek ê me yê bes miletê me derman bi nisbê ji wa re buha bû. Seydelî nikarîbû ev derman bifirotaya bi sera ê ê Ê welatê me. Nikarî bifirota lê ino tê dixesirî û gibi û teb'en û derman jî li sûkê tune yê. Îcbarî divê vî dermanî bifiroşî wesfa textorê biserifîne. Fe ji ber wilo bihabûna derman û neqsa derman ji ber ev sebeb bû. Belê wextê em tên muqarene dikin em navbêna dexlê ê welatiya û kirîna wî ji tiştar e. Em vê yekê dibêjin. Taban bi ji bihabûna derman re ême ke miletê me ratibê wana ne wekê miletê ratibê meselen ê dewletê ji derve ye. Ê dewletê ji derve ratibî na bilind dikare meselen ev derman bi nisbê ji ê me re meselen waraqayî bi nisbê jê re. Min hema miletê me ev dermanaya jêr buhayê gelekî buhayê nikare bikire. Sebeba wê na nû dexlê muwatinê me û maaşî na taban daimen kêmî dewletê alemê yê û gelekî kêm bûyê mayê ji vî ji vê sebebê derman darar lê tê yanî. Me berê xwe bidin birêz Aras gelo çima nerxên dermana girêdayî ne bi dolar dikare ji mir ve yekê bide xuyanîkirin şirove bike? Yanî derman ana meselen Şamê ma Şamê tê ana ne û îşê eleqe tê ha bi dolar tune yê. Bes ev menatiqê xwe re meselen xaric seytara meselen nîzam be ew çîk be aliyê DAIŞ'ê re ew hat ser derma ew ser dolar tê. Ew ticar dolar dikirin tehukmiyê pê dikin tî nivê de. Bes wekî dima emlê Şamê nîzamî şivan dolar tune yî. Bes ev menatiqê xwe re ê xaricî çikê yanî. Û derbarî kêmbûna derman tu çi dibêje? Em dibînin derman gelek welatî dibêjin derman kêm e. Em dirin gelek dermanxaneye heta em dermanê ku em dixwazin em peyda bikin. Tu çi dibêje derbarî vê yekê de? Yanî ana derman wek gelek wek wekîlê ê meselen ê şerîkata henin wekelayê wê vê de meselen Qamişlo bajarê Qamişlo derman ji mamelê ji wan tên meselen kemiya wan mehdûd e. Ev kem ev derman tê Qamişlo. Meselen ana me wekela hene meselen Dêra Zorî ê tedî nisiba wan jî derman heye. Her muhafezak meselen kemiya wî tê heye. Ew ya ana meselen mamel wê de nemayî, şerîke nemayî, dî weda newe çî xerabiyê. Ew dermanê sîlam dikin. Yani dermanê mexfûd gelek heye ew sîlam dikin. Tehkumiyê besara dikin. Didin tijara xurt difiroşin. Ew jî ji bo wilo yanî. Belê Diktor Feylezûn gelek mendûb seydelan tohmet dikin dibê ew ser kêfa xwe sera hedidî yan yan wek ku di raporê hat xuyanîkirin 20 sedî davên ser yan 30 sedî davên ser tu wek çavdêr li ser dermanxana û li ser mexabira hûn çawa vê yekê kontrol dikin؟ Taban ê seydelê wextê ku derman ji mistewdeyê dikire nisba xwe eqel şî 20% davê ser. 20% davê ser û ew şehna ku jêr ji mistewdeyê hatî û dayê ê seydelê ê seydelê jî wê şehnê 10% ew 50% tiştê ku ser fatora wî hatiye davê ser derman. Fêda xwe ji vê yekê ez bêjim fêda wî û bi nisbê jî yanî fêda wî re dîsa hindikê yanî ke. Yanî ev dermanaya berê wextê ku me difirot yanî ji esbu'ê heya esbu'ê me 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 yanî me pere jî hiltanîn ji xwe re. Me difirot me fêda xwe baş dikir me pere jî hiltanîn. Ê anika em difiroşin em dinarin ke yanî ke fêde bi nisbê ji berê re hîn hindiktir e. Bi nisbê ji wet'ê ana re û mesrûfa anika re. Bil'eks yanî em difiroşin em tê dihîn em mesrûfa yewmî jî em dernaxînin. Ke derman fêdayê gelkî hindik bûye û anika ji tegalî derketî dibê dîsa miamel wê derman buha bikin ji ber mewad ewelî ji derve tê bi dolara tê ji ware buha bûye wê ew jî kê buha bikin ji tegalî ku lo derketiye inşallah buha nebe û lo bimîne. Belê ev nerîna te yê wek seydelanî ez dixwazim tu wek çavdêr yan muraqib hûn çawa kontrol dikin van seydeliya hûn derdikevin hûn dinerin bê nerxê her yekî çawa yî ji ber gelek seydelî seydelî kêleka hev in nerxê derman cem wan ne wek hev cem Taban gelek ji ber vê sebeba Daeş û evê ji muhafazatê de hatine vê derê ji Reqayê hatine ji Hesekê hatine ji evê Tilhemîs hatine muhafazatê din heta ji Helebê hinek hatine vê derê evana nazihin hatine heyallah seydelî dikan dîtine û derman xistine de. Her yek û meselen sera derman cem hema ne yek e. Em geriyan muxalefat gelek hene muxalefat pirin me navê hema danî taban heçê ku ev ê inzar xwarin bi nisbê ji van muxalefata re navê wan me refeand heyê taban Wizareta Siha Qamişlo û ev muxalefatana wê taban wê diriya mehkemê re wê wedê wana wê biderisînin ji bo çi muxalef in. Ji ber ke hinka jê seydelî vekirine û şehda wa tune ye. Hinka jê meselen seydelî vekirine li Dêrikê û hatine vê de seydelî vekirine. Yanî gelek seydelî vekirine ji vê netîceya fewda. Fewda ku çêbûye. Û ev tenduristiya me geag me haliyen em lê didawimînin. Înşaellah em ê debit bikin va muxalefata û ev nîqabe jî anika teb'an şekilî yê adayê wê na şekilî ne. Me kiriye di riya nîqabê re. Teb'an ev ne nîqabe yê bedîl e ji nîqaba me yê merkezî a a a Hesekê teb'an. Ev vaya feqet ke îtîhad Meselen teşkîl Sayadila Xurfak me çêkiriye ji bo ew jî misaedê me re bikin û debit bikin ge em karibin va vê nexweşiyê ser xwe hilînin. Belê diktor wek got raporê de hat xuyanêkirin ê Saydelanî got heger eva ev kesin got tên wê kontrolê li ser me deynin bera ji mer derman jî bieminînin. Wek got wê kontrolê ser nerxan deynin bera ji mer derman jî teemîn bikin. Tu çawa vê yekê? Wellahî evaya gelekî zehmet e û derman di riya miamila re tê em ê çilo derman meselen vayê mistewda mistewdaa am a hevala heye a mistewda arîn dermana tîn nisbayê na eqel şî eqel yanî ji mistewdaata kêmtir e. Sittê bilmiyê davê ser meselen xemsê bilmiyê davê ser mênema mistewdaatê din eşra bilmiyê davên ser. Yani em nikarin tehekemê bikin û cemî'ê dermana em ji ji miamila bînin û em negihanin wê taqeta ku em karibin yanî em biqa derman bînin û biemînin ji xelkê re. Wekalatê berê hene alemê wekalat stendine iltîzamê teban miamil va wekalatê xwe dikin hîn derman didin wana em ê herin derman eşwayê bînin û em ê tenduristiyê ne em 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 rabin fewda çêkin çênabe. Haliyên evaya wek dibêje Mewlû Hiştî. Belê, em ê berê xwe bidin birêz Aras. Tu weke mendûb yan jî muwezze, gelo kesek heye komîteyên çavdêriyê yan jî lîjanê muraqebê ser sekinin ser dima hûn nerxê van dermana datînin yan jî hûn ji ber xwe vi datînin? Na na ana gava derman meselen dirin seydeliyê ke mendûb dirin seydeliyê yanî dermanê xwe tişê metlûb datînin tişê jê kêm ji seydeliyê kêm. Bê dînê mistewdayê ew mistewda de wê derman ca hesik ji wan re em dibin didin seydelî tişkî tune ye muraqebê me muraqebê tune ye. Yanî hûn tesîre yan jî nirxan ji ber xwe vidatînin kesek ji wer yanî nasekine ser dermanek hebe te bi sehrayê bilind kiribe gelo kes tune ji te bêje çima te nirxên vê yekê bilind kiriye. Ke muraqib tune ye bes ke seydelî carî meselen ev sehr bilind bê de çima ev sehr bilind bê. Ez bê meselen mes wek ez her mendûb bim, bê ev sar bilind e, ez bê şêmcê tune yê her tu mistewda wî hevdû bikin. Yani îşê ev mistewda ev a mistewdayê wilo derman anî, wilo biha kiriyê, te mistewdayê lêxên derman biha bê, jêr biçima bihayî. Ava ya. Hûn di navbera xwe de ti lijneyê Na na lijne na tune yê. Belê gelek ji dermanan jî peyda nabin. Yanî li meselen serenserî vê xetê dibêjin ev derman tune ye. Hûn derman ê muhereb derbas dibin. Di riya sînora re ji Tirkî ve ji Kurdistanê ve tu haleyê wilo bi te re derbas bûne? We derman ji we derê birine? An derman mesel ên ji aliyê Iraqê me mir derbas nebûyî kêm yanî. Bes dermanê me henin meselen ê Sûrî ji vê de meselen ji miamila tînin dermanê metlûb gelkî jê diheribîn meselen aliyê Kurdistanê bi ji bo esarê bilindtir yanî. Yani tu bikî sara vê de wê de ne wek hevdû yê. Vê de meselen sara Sûrî tê, Ira Sûrî tê. Bes li wê de gava tu bişîne Iraqê ser dolar tê çik bişîne. Ku sara bilindtir e ji bo derman kê gelkê kêm jî. Belê Diktor Feylezûn tu wek çavdêr li ser dermanxana yan em bên mixabira We tu kontrol kiriye ev tehrîba hanê hûn wextê dema ku hûn seydeliya geriyan we ti dermanên muhereb girtin we çawa çareser kir? Ana haliyen dermanê muhereb me nexistiye dimnê qayima xwe de ku em lê bigerin. Ana destpêka wê de em muxalefatê wekî de em digerin bi nisbê ji seyadila re ê mewcûd ê ne mewcûd. Gelek seydelî misafir in û seydeliyê wan li vê derê dişuxulin û ratibê xwe li vir jî distînin û ewana li wê derê perê xwe distînin. Em pêşî vê destpêka hanê teban em em van muxalefata em debit bikin û em karibin qedayê ser bikin ew îca dûra em karin meselen birnamica xwe de va tiştê de em deynin. Lê ino em hema pev re deynin em nikarin ser me zehmet dibe hinkî em em hêdî hêdî dixwazin pê diherin. Belê diktor ez dixwazim pirsek din jî ji te bikim. Wek tu wek seydelanî di nerîna te de ev dermanê ku ji derve tên tesîratê wan ser mirov hene ji ber ku terkîba wan ne wek dermanê me ne. Bi nisbê dermanê ku ji derve tê derman ke terkîb ilmî hemû dewletê alemê giş wek hev in. Gelek welatî gaz nadikinin û jê aciz. Derman ke terkê bi ilmê hemû dewletê alemê wekevin, navê tîcarî ne wekevin. Em nabê wela meselen belkî dermanê tirkî terkîba yna mesela efwen mewad ewelîye tê di nefsa mewad ewelîye ê me ne. Em ne li mexabiran e em biekidînin in wela evaya wilo çêdike û evaya wilo nisbayê miyê bil miyê çêdike. Derman tê ke terkîb em dêjin nefsa derman e. Nefsa derman em difiroşin. Teban dermanê me gelek jê pirsaaneke hevala me kir ji hevalê me. Dermanê me gelek jê diheribê sînora xaricî sînora dire. Li Kurdistanê dermanê me gelek dire wê derê. Seydeliyê wê derê teqrîben wek seydeliyê me dagirtîne. Ne giş hemû dermanê me ne. Dermanê me erzan dirê wê derê li wê derê bi dûbil difiroşin miletê xwe û gelek derman ticarê li vê derê derman dikirin fêdê ji ber wilo fêdê dikin diherbînin wê de û derman li cem me kêm dibe. Misil mada te şeraba prospan. Hostacel, fetrake li cem me qut bû li wê de seydeliyê wana tije bûn. Me'lûmat ji me re hatin seydeliyê wan li wir tije bûn. Ev dermanaya meselen em ê li vê derê bi 250 wereqî firoşin ya 225 wereqa em ê firoşin bêyna ma li wê derê bi 700 wereqî 800 wereqî difiroşin. Ya teb'an wê ticar yanî yanî heta karibin wê ser seydeliya jî qut bikin wê bibin wê de ji bo fêda xwe bikin. Ji ber vî hawî gelek derman kêm dibe û dermanê ku kêm dibe teb'an jî kê gelek mewad eweliyê ji derve nayê li vir tesnîh çênabe. Ji ber Belê diktor tu têkiliyê we bi herêmê tune ne ji bo hûn van sînora kontrol bikin û ev dermanana bi vî rengî derbas nebin herêma Kurdistanê. Ixtisasê me ye û em nikarin evaya wek dibê tabi'ê muqata'eyê û inşallah ev tiştana debit bibin. Hûn wek çavdêr hûn mutaleba vî tiştî nakin we hewl nedaye? Taban em mutalebe dikin bes bi îtibar tenduristiya me hîna kê neh dest pê kiriye û gelek daxwazê me hene inşallah em ê dest pê ke em ê em ê dest pê bînin. Doktor gelek derbî welatiyên hene berê xwe didin van dermanxaneya û dermanan dixwazin bê wesfa tibbî. Gelo tu weke doktor seydelanî tu çawa wek bêdan û stendinê van kesan dike? Tu derman didû wan yan jî tu ji wan bê here ji min re wesfa kira çêtakê werîne ta ku ez derman bidim wan? Taban dermanê ku ne memnû be li cem me ana bi şikil am welatê me em meselen mudadat heyewiyê tiştin hene meselen musekînat hene ne musekînatê merkezê taban illa bê bi wesfe be em bidin tiştin hene em em bê wesfe didin ama musekînatin merkezî hene qismin jê hene meselen mewad muxedîre tê de taban avaya bê wesfe em nadin û memnû taban bê wesfe yek bide. Belê diktor em ê ser dermanê muxedir bisekinin lê belî wê em dixwazin bêtir tu ji me re şîrove bike. Gelek xelk hene nizanin bê wek ku bi erebî dibêjin mexatirê wî dermanî çi yan tedaya wî û hûn ji wan serifîn. Meselen gelek pîrek hene dibê kamê derziya roz mê li zarokê xwe xin bê wesfa tibbî û bê tiştek. Veya tedel welatiya dike hûn nikarin vê yekê bisekinînin. Hûn wan şîret bikin in û wilo çênabe. Derziya roz ne ne ji mewadê muxedîre ji mudadat heyewiyê eva ya û li gor wesfê ku ji textora tên û em lê dinerin yanî exleb textorê etfala wesfê wan a derzî tê de ne û şerabatê îltîhabate tê de ne û em dibêjin yanî wextê ku nexweşiya wî na qabil be ku em em zanibin û tehde lê nayê meselen nexweşîk di pêr tune yê em vî dermanî didênê. Ama em zanibin meselen nexweşîk pêr heye û ew nexweşî bi nisbê ji vî dermanî re bêjin li hevdû nekin ew nexweşî û ev derman em nadênê em berî wî didin textor em bê her wesfa tibbî ji me re werîn. Belê diktor bes gelek gelek hene seydeliya di kar dikin û ew ne seydelanî ne yanî ew çawa wê zanibin in û ev derman baş wele ne baş e tu çawa yekê vê yekê? Taban ev ê ku dawimên seydeliyê de daimen nabe asasî wî nabe wek ê seydelanî ku di dawimîne. Seydelanî bêtir zane, terkîbatê ilmî bêtir zane. Ew feqet yanî mucerred û deribiyê û elimiyê feqet zane bide. Ama ke asas jêr tune yê gizanibe ev derman meselen wê tehdê bike tehdê nake. Li gelek hene meselen dermanê sivik difiroşin ji bona xatirê tehdel xelkê neyê. Musekînatên sîtamol bi meselen wesfê sivik bi didin ji bo te'del xelkê neyê. Daymen em vêna jî tewsiye dikin û ev jî dimnê bernamica me de yê tenduristiyê ge em dibê ê seydelî ne mewcûd bê muxalifê ji qewanîna re. Înşallah wê debit bibe ev tişta ya jî kêna. Belê. Belê doktor tu weke çavdêr ev kesê ku di dermanxaneyê dikar dikin bê şehade gelo tu programê we tune yî hûn di ser vê yekê bisekin hûn tu biryara di heqê wan de bistîrin? Taban ev ê ku bê şehade didawimînin em hemû me navê wana danîne û me navê wana jî kê me hildayê Hey'a Sihha ji bo xatirê ku muxalefatê xwe bixwin û ev seydelî jî kê bê girtin ku ew ne midawim be, meselen ne seydelî be, ew ne meselen xwediyê seydeliyê mewcûd be, em vî tiştî qebûl nakin û ev muxalifê ji qewanînê me re taban. Belê birêz Aras, gelek derman tên bê kerton û bê raçête. Yanî mirov nizane bê ev derman bi debt ji bo çi ye. Ji bo çi wilo tên? Ew bi kon miamila tên. Yanî gelek cara wilo nayên bi kon mesela bi kerton jî tên bê kertonî jî tên. Mistewdiat çilo dikin ew şiyê bê kerton dimeşînin. Dura tên ê kerton. Yanî bi kon ê kerton mesela cem seydelî maşîtir e cem mesela cem watin bê ka ê kerton. Ew şî vanê mesela ê bê kerton tînin mesela şerabat bê kerton in. Didin va dibê wela tune yê. Hebî yanî heyî jî bê tune yê. Ji bo meşînin. Vana xwe jî xelas kin ew şî dura ê din kerton meşînin. Ewlo yê. Teawuna van febrîqeyan yan em bêjin me'mel bi wer çawa in? Bi wer miteawun in, dermana ji wer çawa rê dikin? Ana ke me'mel meselen ana wek ana her vê de meselen hem mistewde'ek wekîlê meselen şerîkakê yê. Berê wilo bû ana berê wilo bû yanî ana meselen kîjan here mistewde'ê çi dermanê tu bixwazî lê heye. Yanî meselen ana ev mistewde'an wekîlê şerîka meselen a Şehba bî a farma a meselen a farma bê. Tê her mistewde'ekê din nefsa van dermana li cem heye. Yanî meamil didin hemûka. Nema di mistewde'ekê tenê yanî ne pêv girêdayî ye. Çi mistewde heye derman didin wan. Yanî îhtîkar tune ji mistewde'ata dermana. Gelek mistewde'at hene dermana vedişêrin. Bîkon meamil miteawin bi wan re dermana ji wan dişîne ew wî dermanî vedişêrin heta nerxê wê biha bibe derdixin. Yan peydakirina wê zehmet bi ji welatiyan fe ew di wê demê derdixin ji bo nerxê wê bilind bikin yan sera wê. Kêm lo dikin ya carna meselen derman hebe jî wî dermanî di meselen dikin xi selax yani dermanê meselen ê mewcûd ê mefqûd hebe dikin selaxî meselen ev selax bikûn gelek derman tê de nin ew dermanê ê mefqûd tê de ê metlûb yani ji muwatin re dixin sela derman û diwezînin yani ji bo dermanê ê ê metlûb jî meşe û ê din jî nemeşe ê din meşe. Belê Diktor Feylezûn em dixwazin herin ser exlaqiyatê mihnê wek ku bi erebî dibêjin. Gelek seydelanî bîkûn xort in hene derman in ne baş dixwazin evê muxedir tên ba wan ew jî difiroşin bes ji bo pera. Exlaqiyatê mihnê çi dibêje? Taban derman evê muxedir gelek ane hinek seydelîn jî dixalifîn bi rastî difiroşin bi se'rek Îstiglal dikin bi se'rek buha didin wana û evê gog dikire jî ke ya ima wê bixwe ya ima wê here bide cîhetek ne meşrû be wê ew jî dû bilî vî dermanî wê bifiroşe. Yanî sedifî ev derman hevalê me dîtine li hepsê her zirfek baltan heqê wê na zirfek baltan firotine 500 wereqî bêne ma elbek kamil heqê wê nagê 150 wereqî. Fe elbe deh zirfe tê de ne. Ez ji ber vê hawê yanî gelek vê tiştê îstiglal dikin û dihawilênin yanî bi şetel wesail ino vî dermanî biemînin ji bo xatirê yanî kesbek malî ji xwe re çêkin. Heger ku ê seydelanî ev derman serf kir û tade pê li mirovekî hat, ew kare vî mirovî muhasebe bike yan here dawakê ser wî rake? Taban wextê ku tade lê hat û ne bes tade lê bê, Ino ev derman wextê ku hat firotin bê wesfe wê bê cem e tenduristiyê gilî bike û ew şexsaya wê heqê xwe bistîne. Bes ema ku lê ema ku wextê ku derman bi wesfe hat û dektor danî û mextûm û tarîxa nihê û yanî nexweş tehde lê jî bê Ti heqê seydelî, ti heqê wî li seydelî tune yê gilê gilî bike lê ino ev dikeve mesûliya textorê carê. Birêz Aras gelek derman hene. Weke dibêjin expired in yan jî muntehî selahîye ne. Hûn weke mendûbîna hûn ev dermanê hanê dema ku ji we ji febrîqeyê tê yan ji memelê tê hûn ser disekinin hûn wan vedigerînin yan jî hûn jî belav dikin seydeliya ew kesê han diktorê han mesûl e ku bide yan jî nede. Na na meselen dermanê tê wek expired meselen mehek jêr mabe du meh jêr mabe em dikûn em vegerînin şerîkê. Yani tu bi gem vê de jî bêhêne gem bide sedê sedê qebûl nake vedigerîne. Yani diva ew derman vegere şerîka memela wê yani. Tu derbî bi ter hala sedifîye ino te hatî ji te re û te be ji te lê nenerî li mudda selahiyê û tu te çûyî dayî seydelî û ev seydelî firotî meselen. Na ana meselen cana derman tê meselen ê seydelî nizane dire ji dermana datînî ji xwe re bi konek sperayê min tehî ez jî nizanibê yanî. Mistewdayê mistewdayê wilo yê. Ez herim rajim wî dermanî ez dibim seydelî seydelî lê dinere kisare meselen sperayê min tehî bi meselen mehek di meh jê mabe rajim wî dermanî meselen vedigerîn bi vegerîn. Em tê di misewdayê misewda vedigerînin şerîkê. Belê Diktor Feylezûn hûn wek çavdêr hûn çawa Kontrolê dikin ser vê vê mijarê a selahiya derman û eyinata dibin mexabira hûn ji bo hûn nas bikin ji ber mumkin lezqe li ser elbê be û selahiya wê nîzamî be bes ew bi xwe muntehî selahiyê be. Taban ti mexabirê me haliyen wilo tune ne ge em derman bihelînin ino kanî cir'a wê kamil ye ne kamil e. Ew meselen wextê ku tarîxa wî na Nêzîk be ev dermanaya em ke seydelî taban tarîxa wî nêzîk karibe biserifîne domnê vê mihna hanê de wê biserifîne got nikaribe meselen wê li mistewde'ê vegerîne û derman wextê got li cem seydeliyê întiha bû nema vedigere mistewde'ê nema vedigere wek berê got vedigerandin ana nema vedigere ê seydelî tê dixesirê wî dermanî davêje. Belê pirsek heye nizanim ez ê ji we her dua bikim. Gelek derbî mero derê dermanxaneya kerton heb didin mero weke mînak bi kon danîne se'r lil umûm 75 werqe em dibînin bi qelema şînyarê danîne 100 werqe ka hûn karin çawa vêya şirove bikin bi kon ev derman berê cem wî heye wî se'r cem xwe daniye yan jî çawa kirine ji vê yekê. Taban ev dermanê ku kertona ku se'ra wê na 100 wereqe li ser ev se'ra kevn e. Ev se'ra seyde a mistewde'ê a mehmelê a kevn e. Ev dermanaya ji Şamê hatî ya ji Helebê hatî heya giyayê vê derê buha bûye. Buha bûye îcbarî meselen nisba gitê ser û nisba şehnê tê ser wê ê seydelî xira bike wê bi şinyarê deyne wê se'ra gor hatî firotin jêr hatî wê deyne. Ev sebeba wê nag ino xira dike. Ev es'arê berê ne bi seydelî re nawefire. Heta mistewda bi nefsa se'ra ku li ser kertonê zêdî wê na carna dide ê seydelî. Fe ê seydelî wê çilo ser wê kertonê se'ra wê na wê bifiroşe. Divê zêde bike nisba xwe nisba şehnê îcbarî heyanî ku îstîfada xwe jê bike. Erê wek doktoreke xebera wî rast e yanî gava derman meselen cana derman tê bîkûn mistewda zêdî se'ra umûmê dide. Ji bo wilo yanî ser derî mecbûr wê keçikê xerab û bişîn yarê. Yanî zêdî se'ra umûm tê. Ya yana bi se'ra umûm ya zî se'ra umûm e. Belê Zoya ez bin qey vî awayî piyan dawiya programa xwe gotina tenî dawî Diktor Feylezûn. Ev muxalefatê ku me zebit kirine înşaellah em ê wana hema em ê bizebitînin û û çi şekawatê ku ji me re tên jî kê em ê bihewilîn vana jî kê bi heqê ê seydeliyê ku muxalif in em ê zebit bikin teban. Gelek şekawat hene di riya îtîhad teşkîl seyadilekê çêbûyî teban. Ew jî kê aneka muxalefat û çi şekewatê we hebin ji me re dicemînin û tînin ji me re ge em birefînin û em em hînkî em bajarê me Qamişlo debit bikin û em bihêlin muwatin murtah bin înşallah. Belê Pirêz Aras çi dixwaz bibêje? Dixwaz bibêje dixwazim derman bo firê ji muwatin re. Esayê serê wan yanî kêm bin yanî bo muwatin ji xwe re çî bike û Saeta we xweş. Belê guhdarên me em vî awayî yan dawiya programa xwe em bi hêvî ne hemû pirsgirêkên civaka me çareser bibin. Ji bo mijara me îro bi me re bû li stîdyo Diktor Feylezûn Yûnis cîgerê rêveberê rêveberê Mudîriya Siha di Rêvebera Xoser de her wiha çavdêr li ser dermanxana û mexabira û bi me re bû Pirêz Aras Hemo mendûbê dermana. Saeta we xweş, hûn pêşdar bûn di programa me yê îro.